إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. کەسێک مافان بخێرا خوێنادە ماف بەهێزێ و قاوەتێ تێنەستاندن گوتنێکە ناودارە یا شێخی شەهیدان دکتۆر معشوق خەزنەوی. شێخ معشوق هەر کۆ ئەڤ ناف تێ سەر زمانان مافپەروەری و سەرخەبوون تێ بیرا کوردان بگوتنا ڕاست باوەرمەندی کەسایەتا کۆ سەری ناتەوینە ji ستەمکاریێرە و bi şێوەیەکی ئۆلی شێخ معشوق کەتە dilê her کوردێکی وڵات پارێز. وەختێ ون نەبن ون سەر لە خوان نەسەکنن ون یەکیتیا خۆشانی خەلکێ نەدن ون چاندا خۆساغ نەکن خەلک مافێوە نابێوە و سەرخۆبوون و ئازادیش بی ملەتی هارە مطلقەوێ. بسەک ناخۆیا بێ هەمپا و مەراقا وی ji doza gelê Kurd re navê xwe bi tîpin zêrîn di dîroka gelê Rojavayê Kurdistanê de nivîsî. Şêx Meşûq di 25 Kanûna sala 1958 li gundê Tilmarûf yê dikeve başûr Rojhilatê Qamişlo hat dinê. Şêx Meşûq serdestê hindek zanyarin olî û di serî de bavê wî Şêx Ezzeddîn fêrî zanyariyên oldarî dibe. Piştre li peymangeha Kokalkê wî li gundê Tilmarûf damezrand dixwîne. Xwendina xwe ya bilind jî li Şama paytext diqedîne. û ji wir rêveberiya peymangeha oldarî navê wî dipejirîne bo xwendina rêgezin olî li Erebistana Siûdî û di sala 1984 de jî bawernameya lîsans werdigire. Wê çaxê jî Şêx Meşûq bawernameya macîstêr di lêkolînên olî de ji Fakulteya İmam Ewzaî a Lubnanê bi dest xist. Paşê heman bawername ji zanîngeha Kiraçî ya Pakistanê bi destîne. Ji ber zordestiya hikûmeta Sûrî û girtina peymangeha li Tilmarûfê du caran Şêxê Şehîdan berê xwe dide Idlibê û li wir bicih dibe. Şêx Meşûq di sala 1992 de nûçeya koça bavê xwe li Qamişlo dibihîze tê Qamişlo û lê bi cih û war dibe. Duê heyamê de Şêx Meşûq navenda lêkolînên İslamî li Qamişlo damezrand. Şêx Meşûq her wisa sefîr û kesayetin bi bandor yên navdewletî li Qamişlo pêşwazî kir. Ji ber gotarên wî yên serhildêr û germ li dijî zulma hikûmetê dibe hedefa dezgehên ewleyî yên vê hikûmetê. Bi taybet piştî serhildana Qamişlo ya sala 2004 rola Şêx Meşûq di serhildanê de hebû û diriya gotarên xwe di mizgeftan de banga serhildanê dikir. Gotara ku bû sedema bin çavkirina wî di 8 Nîsana sala 2005 de bû. Di 10 Gulana sala 2005 de Şêx Meşûq ji aliyê dezgeha ewleyiya hikûmeta Sûrî ve hat girtin û ve guhestin zindana Seydnaya a siyasî li Şama paytext. Çav li rêbû ku di wê demê de Şêxê Şehîdan li Şama paytext semînerên zanyarî pêşkeş bike. Piştî belavbûna nûçeya binçavkirina Xiznewî gelê Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan li darxistin û girtina Şêx Meşûq şermezar kirin. Diyekê hezêrana sala 2005 de ji aliyê hêzin ewleyiyên hikûmeta Sûrî ve hat kuştin. Hêzin ewleyiyê her du kurên wî Şêx Murad û Murşid agahdar kirin ku bavê wan di gorekê li dêra zorê de kuştî hatiye dîtin. Her du kurên wî Şêx Meşûq tekez kirin ku ser termê rehmetî şopin îşkenceyê xuya dikirin. Piştî vê bûyerê hikûmeta Sûrî sê kes ku yek ji Şamê, yek ji Helebê û yê de ji Hesekê wekî sûçkarên kuştina Şêx ser kenanên xwe dan nîşandan. û her sê kes etiraf kirin ku wan Şêx kuştiye lê gelê Kurd ev yek bawer nekir. Careke din cemawerên Kurdistanî li hemû aliyên Kurdistanê daketin qadan û ev şêwazakirêt a kuştina Şêx Meşûq şermezar kirin. Piştî hewlatiyên Sûrî
نوچیا کشتناوی تکس کرن و رابون سرپیان حکومتا سوری ترم شیخ معشوق رادستی مالباتاوی کر و بکاروانکی به حیبت لقامشلوی و بسرودا قامشلو والای شیخ معشوق نخویای بر به گورستانا قدور بگ و برنو سپارتن آخه کشتنا شیخ معشوق هر دبیردان کا گل کرد یه روش آوای کردستان دیه و ده هر بیر آنی نکویده گوتن سنجو باورمندیا کرد پرورو خواستکدار مافن گل کرد لسوریه شیخ معشوق تینه وجین کرن لسر شوپا شیخ سعید پیران و سید رضا جیانا خواه ترخان کر با دوزا گلو آزادیاوی جزور دستی و بندستیه ومطلقة سركفتن وآزادي